Bi awayekî rasterast ji nava bajarê Qamişlo hevkarê me Serkeft Hisên beşdarî bultenê dibe. Serkeft dema te baş be. Ji xwe tu li nava bajarê Qamişlo yê. Ji xwe Komîteya Çalakiyan amadekariya sê meşên mezin kirina ew cî li Qamişlo, Hesekê û Dêrikê agahiyên berfireh derbarê amadekariyên van hersî meşan di destê te çi ne taybet meşa bajarê Qamişlo tu me re parve bikî kerem bike. Belê Novîn, şev baş, silav û rêz ji bo te û ji bo tevayî temaşevanê Rojava TV. Beriya niha bi 25 salan zêdetirî 41 îstixbaratên cîhanê bi komployeke navneteweyî Rêber Apo, rêberê gelan ku yanî ew yanî ew serokê ku bi fikr û felsefeya xwe rêya gelan ronî kir, ew bi komployeke navneteweyî dîl girtin û di heman demê de radestî dewleta Tirk a dagirker kirin. Li gorî ku gelê Kurd dibêje armanca komployê ya sereke tasfiyekirina tevgera azadiyê û di heman demê de qirkirina gelê Kurd e. Ji kêliyên destpêkê yên bihîstina radestkirina Rêber Apo ji bo dewleta Tirk a dagirker bi milyonan gelê Kurd li çar aliyên cîhanê, li çar parçeyên Kurdistanê daketin qadan. Keç û kurên Kurd gotin hûn nikarin roja me tarî bikin, bedena xwe dane ber agirê dijwar û ji bûna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li her deverê her kes seferber bû. Îro jî 25 sal di ser komploya navneteweyî ya 15 Sibatê re bi taybetî derbas dibin, gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybetî ku şoreşa nozdehê Tîrmeyê xwe dispêre paradîgma netewa demokratîk ya Rêber Apo, ev gelê ku xwe bi bîrdoziya Rêber Apo perwerde kiriye îro careke din amadekariyên li darxistina çalakiyên girseyî dikin. Ji xwe li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji destpêka meha Sibatê ve semîner, rêze çalakî têne lidarxistin, komploya navneteweyî tê yanî em bibêjin ew komîteya amadekar ya van çalakiyên girseyî sedem û armancên komploya navneteweyî dide naskirin û sibê jî li bajarê Qamişlo li giştî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Însiyatîva Gel, gel bi rêxistin kiriye da ku dakevin qadan. Bêguman li bajarê Qamişlo jî niha ku em lê ne yanî bi giştî yanî bi giştî ew amadekariyeke gelekî girseyî tê kirin ji bo ku sibê wê meşeke girseyî saet deh û nîvan de li gel diwareyê Osman Sebrî dest pê bike. Ji bo ku em agahiyên zêdetir werbigirin niha endamê Komîteya Çalakiyên Birêz Mesûd Yûsif li gel me ye. Em gelekî spas dikin ji bo vê derfetê. Ji xwe hûn ji yekê Sibatê ve rêze çalakiyan dar dixin. Em bibêjin taybetî hezretî û amadekariyên we yên ji bo meşa sibê çi ne, ew ê meş ku dest pê bike, heta kur saet çend bê, ew ê zêdetir çi peyam û daxwaz tê de derbikevin pêş. Destpêkê de spasiya we dikin. Em jî weke endamekî komîteya amadekar ji wê pazdehê Şibatê Haziriyê me ev ev demeke semîner çêdibûn. Zelalbûna ew qombloa ku ser serokatî çêbû, esbab çi bûn, kî hate istihdafkirin, ew timam hate zelalkirin û tax bi tax semîner çêbûn. Rastî milet jî bi girsayî tevlû dibû. Û mesela pazdehê Şibatê ne êdî meseleke 25 sal e em nûv re ji gelê xwe re bidine xuyakirin. Gel timam sûret de ye, gel timam zanê ku îrada siyasî ya Kurd hate istihdafkirin, îradan gelên xeynî Kurd jî, gelên bindest, gelên ku mafê wana kê bindest, gelê ku azadiya wana kê bindest timam hatine istihdafkirin. Ji lewma navê wî nake bû rêberê, bû serokên gela. Yanî Qaid Şuûb. Ev nav jî hate xuyakirin di nav gela de. Rastî îro ku em dimeyzênin ku îrada gelê Kurd ku hatiye istihdafkirin ya siyasî di şexsê Rêber Apo de ku komploka dewletî, istixbaratî ku serê hate çêkirin fikrek de, Felsefek de ji te re bêjim eweke aştiyê ji gelê cîhanê re da xuya kirin ne feqet gelê Kurd re ev jî ev nîzamek ne li hesabê wan e kê hat ne feqet Tirkî bi dihê istixbaratên dewleta tevlû bûn û ew istihdaf kirin. Belê. Belê rast e. Em hinekî dixwazin li ser çalakiya we yê sibê rawestin. Ew ê çalakî sibe saet çendan dest pê bike, ji ku heta kur biçe. Weke komîteyê amadekar ya lidarxistina van çalakiyên girseyî daxwaz û bangewaziyên we ji gel çi ye? Pêwîst e sibê li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet bajarê Qamişlo gel bi hemû pêkhateyên wê ve ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çawa tevbikin û ji bo şermezarkirina komploya navnetewî ya li dijî Serokatî. Belê, niha siba saet 2:30 ê meş ji dewera Osman Sebrî li bajarê Qamişlo ya ku Qermotî jî tê naskirin, heker Osman Sebrî newê naskirin. Dewera Osman Sebrî ji wir saet 2:30 ê komkirin çêbê û mecalis û komîna timama xwe bi rêxistin kiriya, her sal vê meşê derdikevin, her sal vê rîsalê digihêne gelê cîhanê, digihêne mafê mirova, digihêne munezematê parastina hiqûqê însan, her kesî vê rîsalê digihênin ku gel dixwaze azadî ji bo Rêber Apo. Diriya qenata were jî bangewaziya me ji gelê me yê biromet, gelê me yê hêja, gelê me yê bi şeref û namûs ku em bi girsayî, em bi hemî taxa, hemî kolana, bi hemî mecalisê xwe, bi hemî sazî û komînê xwe em bi girsayî tevlû bibin û em bi rîsaleka xweşik, zelal bigihênine her kesê eşqî azad, her kesî eşqî mirov di cîhanê giştî de. Belê. Belê gelek spas birêz Mesûd Yûsif endamê Komîteya Amadekar a Çalakiyan spas dikim ji bo vê derfetê. Belê Nûvîn ji xwe weke we jî dîtî sibê li pêşiya Çarxereya Osman Sebrî ya li bajarê Qamişlo ew ê xwepêşandaneke gelekî girseyî were darxistin. Di heman demê de li bajarê Hesekê û li navçeya Dêrikê ev girêdayî kantona Cizîrê ew ê wisa çalakî û meşên girseyî werin darxistin. Bêguman wekî din jî cuda li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê çalakiyên cuda yên girseyî dakevin. Yanî dê çalakiyên girseyî werin lidarxistin. Bi taybetî di vê salvegeran komployê de helwesta gel ew e li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û bi taybetî di heman demê de ji bûna pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê careke din tekeziyê li ser wê yekê bikin bi rihê şehîd Sorxwîn û şehîd Azadî yên ku herî dawiyê di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûn ew ê bi rihê van mîlîtan û fermandarên Rêber Apo dakevin xwedan û heta pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li ber xwe bidin. Belê gelek spas hevkarê me Serkeft Tehsîn ji nava bajarê Qamişlo beşdarî bultenê bû gelek spas ji bo te û mêvanê bi te re amade bû.